Çi welatkî Kurd be ew dixwaze bajarkî Kurdî bi dixwaze têkeve dê xera bike. Ecendê ê wilo siyasî ê iqlîmî derbasî mentiqeyê ke. Yanî em dibînin li duhawîrdora xwe bine rê Kurdistana Iraqê pêkev heta vir. Me nedîtî hicûmî çûyî derbasî bajarkî Ereb bûyî. Yani tê tim bajarê Kurd. Kurd mistehdifin mentiqeyê de. Ve vaya jî yani ez tişkî iqlîmî, siyasetek iqlîmî hene ê pişta wan digirin wan dehfînin kem bile dikin. Bine ev teqînê tira me çê dibe yani milet xwe hinek ji wan tirsin. Bes çi nabe milet bitirsin. Ma çi dûrî beled e, dûrî bajêr e. Yani divê em dij dij welatê xwe bene di newrî. Me dij welatê xwe be. Hinek hin erê şixul çê nabe, teqînî çê bi şixul çê nabe ya, ev tara me. Bes wekî din yanî ana wekî do teqînî çê bû, ereb tirsiyane. Şixul bi şekî kêm bûyî, yanî bi xwe xwe yê veger yanî. Yanî şixul hema her teqînî çê dibe de panoje ereb wilo zebit e, wisa teqînî çê bû ereb dîsa veger wek berê wê sûk xirab be. Pêwist e ji me Kurda em xwe bigihînin hev bi ecele û em bi hev re berxwedanê bikin û em dewş xîlafatê xwe berdin, çi hizbî bi, çi ne hizbî bi, çi malbatî bi, em xwe bigihînin hev û em ji erdka xwe nerevin. Ev erda bav û kalayî çê nabe em dewşê berdin û ji xelkê re bêlin. DAIŞ dixwaze îro berî sibe derbas be û quweta wê xurt e gelekî jî. Ji ber ku gelek dewlet pişta yê girtinin. Bes înşaellah nikar derbas be. Ew dixwaze derbas be ji do heta îro teqînî çêbûyî. Miletê me her teqînîk çêdibe qurçikê xwe dadigir û direve. Bes ev ê manin, ev ê manin şêr in. Û ev ê girivyan hêvîk ji wan dikin gi vegerin ser erdê xwe ji ber gi erdê xerîbiyê ticarî nabe erdê me. Em lê der em nizanin tiştekî bes em bi qeder imkaniya xwe em nahêlin kes derbas be welatê me axa me gelkî buha ye û zêr e. Ê çûne reviyane nizanim ya xwîn erzan e ya ev erd erzan e em em nafiroşin erdê xwe ser xwîna me. Û em Kurd in û înşallah bi serokêya Mesûdê Berzanî û alîkariya wî û em zilamî wî ne û Kurdistan hemî yek e. Kurmancê me nahêlin derbas bibe û em destek in û kesek înşallah nikarin me. Muamerak yanî ser serê Kurda heyî bi rastî muamereyî li ber çavayî. Muamera wê bêtir dorta rejîma Sûrî û DAIŞ de bi. Derzabûna wan gor van ehdasê ji do di gûlo dijwar bûyî derzbûna Hesekê ekîd. Ji ber hawîrdorê Hesekê DAIŞ ketinê de û nêzîk bûnin 10 kîlometr 12 kîlometr nêzîk bûnin. Fe kîjan insanê wilo di nerînek xweşik lê minere. Zane wê nêzîk DAIŞ wê derbasî Hesekê bin muamerak heye û bêtir ser Kurdayê yanî. Ev ne cara pêşî bi rastî êrîşê DAIŞ ser bajarê Hesekê hene. Lê vê carê mero çê mero dibîne ji gelek hêla de êrîşî ser Hesekê bûye û tirsa me ji wê tirsê ye heger pêlaneke di orta DAIŞ û orta rejîmê de hebe wek vê carê bajarê Hesekê bispêrin wana wê me tersînek li ser pêşeroja Kurdê me çê bibe wê bêtir Hesekê vala bi ji Kurda em pêvîne ku ev tişaya çênebe.